Mamostayê Zankoyê û şarezayê siyasî li Duhokê Mihemed Emîr Dêrşêvî mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Mihemed. Giringiya seredana Sûdanî bo nîzîkbûna Hewlêr Bexdayê tu çawa dinirxîne? Silav û îhtiram keke Cemal bo te û bînerê te. Heqîqet berî ez li ser giringiya seredana Şeya Sûdanî bo Hewlêrê rawestim û ew babêjin berjewendî ya menfîeta dulaneya Sûdanî û Herêma Kurdistanê. Min divêt ez xaleka here serekî îşaretê pê bidim kak Cemal. Hesaba min de heta nûke Pêşmergê Kurdistanê gelek cara Kurdistan wê ji metirsiyê xilas kirî. Heta nûke xelkê Kurdistanê bi xwe ragiriyê gelek gelek cara Herêma Kurdistanê wê ji metirsiya xilas kirî. Ev care dengderê Herêma Kurdistanê mîzan qulipand, waqiekê nî înat pêş. Waqiê berî hilbijartinê, waqiê berî beşdariya 72 sedê ji dengderê Herêma Kurdistanê di hilbijartina de got me herêmekê hey. Belê mehkema eva dibêjinê federalî û hindek layenê di Herêma Kurdistanê evê digel dije Kurd şûl dikin, komeka tozê wê havêtî ser vê herêmê. Ma wê dirê hema êtir ti hindek axê jî pavê jî ser vê herêmê yan her nehêlî yan dabeş bikî yan bêqîmet bikî. Bes dengderê Herêma Kurdistanê waqiek înatpêş ku xelkekî hişyar e, 72 sedê beşdariyê dikit, ji evî 72 sedê ji beşdarî kirî 43 sedê, 43 sedê ez te xeletim kak Cemal ez zanim hesabata, 43 sedê dengê xwe yê dayê Partî Demokratî Kurdistan. Wate çil Bexda bit, çil ser astê herêmê bit, ew ê li hêviya waqiekê Nîl rojhelata naverast bêt pêş bi hatina yan jî bi lawazkirina vî kiyanê Kurdî hemî wekî dibêjin ez nabêjim te fî sifir bîn bes çûkê tu wana li ber wana siz bîn. Dewan kak Cemal ez ev rûke dibêjime te û li dahatî da jî dê bînîn Herêma Kurdistanê koçka berêz Barzanî carek dîtirê wekû salanê borî dê bitin dîwana pêşwaziya Serok Cumhura û Serok Hikûmeta û Wezîrêt Pile Êk û Wezîrêt babêjîn dewletêt giran. Belê Kekê Mihemed te te mijarên gelek Kekê Mihemed te mijarên gelek girtin girîng girtin destan bêguman baş e bi vê backgrounda va mijarên gote anî ziman û seredana birêz Sûdanî tu çawa dibîne? Kerem ke. Belê. Babêjnewe seredana berê Sûdanî yan kesatiya berê Sûdanî. Kekê Cemal vê berellahiya li biryardanê li Bexda yek layenteyê hey yan yek kesê hey vê serederiyê gel Herêma Kurdistanê bike goreyî destûrê Iraqê. Wate heyîn û maqûlî û îhtirama vê herêmê goreyî destûrê Iraqê serederiyê li gel te biket. Wate vî wextî de tu dê çi bêjî tu dibînî wekû Hevlêr di berjewendiya te de ye tu piştevana vî kesê henê bikî. Layenê dîtirê tenha saziya li Iraqê hey ku kar bo hindê diket û wî tiştî qebûl diket ku siyaseta giştî û digel siyaseta giştî jî siyaseta ji derve wekû destûrê Iraqê li madda xwe ya 80 da dibêjitin ev e desthilata serokwezîrê Iraqê ye, serokê hikûmeta Iraqê ye. Tenha kesa kar bi gorey vî destûrî dikitin Herêma Kurdistanê ye. Herêma Kurdistanê ye nevêtin babêjin danana siyaseta giştî ya Iraqê û danana siyaseta xaricî ya Iraqê. Tabiî cenabê te jî ku bînerê te jî tê digihin wextê em bêjin siyaseta giştî ya Iraqê beramber wate helwîst li beramber Emrîka, helwîst li beramberî hemû pirsêt navdewletî. Herêma Kurdistanê tenha layene dibêjitin ev e divêt ev karê henê muessesatî bit, ev e ne karê mîlîşyata ye. Ev e ne karê hindê ye êkê çar tifeka raketin yan jî biçitin. Dewleteka cîran kartêkirinê lê bikitin, para bitê bêt ew bêjitin Reîs Wezerayê Iraqê ez dê siyaset ez ê bêjim te tu biçî li gel Amerîka baxivî yan tu biçî li gel Serokkomarê Amerîka baxivî dê ho bêjiyê ho bêjiyê. Tenha layetan ku dibêjitin ev e şûlê mueseseyekê ye Herêma Kurdistanê ye wate ji rexê dîtirê ve jî tenha dostê dewleta muesesatî ku Şeya Sûdanî dibînitin kî ye? Herêma Kurdistanê ye. Şeya Sûdanî axir nuqte kak Cemal. Şeya Sûdanî ez çêm bêjim tenha layenê Iraqî ye dibêjitin bila Iraq nebit meydana şerî bo dewletê herêmê bi taybet ev şerê nûkel babêjêm şerê Hemas û Xezayê Hemas û Hemas û Îsraîlê dest pê kîrî û hêdî hêdiyê berfireh bitit. Nav Iraqiya de tenha Şeya Sûdanî ye dibêjit bila Iraq nebit beşek ji vî şerê henê yê mezin. Ji Bexda tu bigrî Şeya Sûdanî derkevit li hemû Iraqê ew kîş layene dibêjitin bila Iraq nebit meydana tasfiya hesabata Herêma Kurdistanê ye. Wate haletekê tebîî ye Şeya Sûdanî jî qesda Herêma Kurdistanê biket. We haletekê tebîî ye Ev hilbijartinê tenê 43 sedê bû bo Partî Demokratî Kurdistan beşdariya yanî ba ev şer'iyeta cemawerî eva Herêma Kurdistanê carek dîtirê wergirtî bo Sûdanî jî xweşiyek e ji ber çi çiku ev siyaseta heta nûke vê herêmê li ber çav wergirtî dê berdewa bit. Zêde barî çend xalekê dîtirê ku em bêjin her çawa bit em ê di nav dewletekê de jî dibêjin me Iraqî hebûna cihekê Kekê Mihemed belê di Kekê Mihemed di di siya van mijarên ku te kerem kirî de dixwazim bipirsim. Yanî pirsgirêkên navbêna Bexdayê û Hewlêrê ne bes pirsgirêkên aborî ne, pirsgirêkên siyasî ne, pirsgirêkên nêzîkahiya beramberî pêkhateyan e, beramber olên cuda ye. Ango ev pir rengî ya ku li Herêma Kurdistanê heyî li Iraqê neyî lê her wiha jî pirsên siyasî gelek giring. Di vê çerçeveyê de tu bawer dikî seredana Sûdanî ji bo çareseriya pirsgirêkan bibê pêngavik tu çawa dibînî? Belê eger ji dewra serê xwe kontrol piçekê dengê min jî bilind bike te di guhê min de ez ê memnûnî wan bim. Da te bêjim kekê Cemal. Şeya Sûdanî bi minhacekê wîzarî ve minhacekê hikûmî ve wê hatî ser hukmî. Û ev minhacê henê hikûmî ji encamê rêkeftinekê bî ku hizbê Herêma Kurdistanê jî Heqîqet min nevêt ez bêjim mercê xwe vê vê minhacê hikûme ez boçî dibêjim kelîma minhacê hikûmî bi kar tînim çunke wê ji perlemanê Iraqê derbas bî di perlemanê Iraqê dengê li ser dayî. Bi minhacekê bernameyekê hikûmî hat û hêzên Herêma Kurdistanê yan jî partî babêjîn çêkerên hikûmeta Herêma Kurdistanê li Hevlêrê xwest û heqê xwe wî dikirî nav minhacê xwe de. Heta nûke Şeya Sûdanî digel hindê ye kar bo hindê dikitin ku evî minhacê xwe cêbecê biket. Minhacê wî çi ye? Du xalê gelek giringê tê de. Yek, vegerana xelkê ye bo malê wana. Wextê tu dibêjî vegerana xelkê bo malê wana wate Cêbecêkirina rêkeftina Şingarê, cêbecêkirina madda 140 a ji distûrê Iraqê ku xelkeke yê ji malê wan a derêxistî vêca Saddam bit navê wî ew ê xelkê ji malê derêxistî yan Daiş bitin navê wî an Heşdê Şebî bitin. Muhîm xelkekê ji malê wan a yê derketî ev xelkê henê bizivrit Şeya Sûdanî heta nûke Misir re li ser hindê ya dakokiyê li ser hindê dikitin ku ev minhacê henê yê hikûmî bê cêbecêkirin. Wate heqê me ye wekû xelkê Herêma Kurdistanê li ser hikûmeta me, hikûmeta Hevlêrê, madem layenê dîtirê hîç nebit welew devî jî ki bi rexte ve bêtin, dakokiyê li ser mafê me biket. Ev e wekî dibêjin du layene ye, belku ber û vacî hindêkeke Cemal. Hikûmeta herêmê ye ser xatira min û te û her hevwelatiyekê diyê Kurdistanê hewla danûstandinê biket. Xweşbextane Serokwezîrê nûke evê ku nûke hatî seredana Hevlêrê çûyî seredana Berêz Barzanî û dê seredana layanê dîtirê siyasiyê di Kurdistanê jî kitin. Ser wî minhacê xwe yê hikûmî girê. Giring e. Her wesa bi nisbeta nanê xelkê ne bi wekî neyê siyasî kirin. Yani kak Cemal eger mülahazayeka besît tu bidî birayê tu rê bidî min. Berê xwe bidê cotyarê Kurdistanê dexlûdanê xwe yê dayên hikûmeta Iraqê yani divêt parê wana li wana bizivrînet. Yani çi mineta li wana naket ev em hevmiyet heyva 12 de hêj ev parê henê li wana ne nedayne cotyarê musteheqatê cotyarê Kurdistanê nedayne ev bi sebebê hindê Ku tu divê danûstandina bikî. Belê, spas ji bo te kekê Mihemed Emîr Dêrşêvî ji Duhokê mêvan.